Mijara nan hemû li aliyekî, mijareke din ya gelekî gelekî girîng heye. Me gelek caran behs kiriye. Malbatên du keçên 16 salî yek ji wan li taxa Şêx Meqsûd e û ya din jî li Kobanê ye. Malbatên wan dibêjin ciwanên şoreşger zarokên wan ji bo eskeriyê birine û daxwaza vegerandina zarokên xwe dikin. Apê keça 16 salî Rosêl Mihemed Şêxo, Îbrahîm Şêxo ji Rûdawê re got biraziya wî roja 28 Adara 1900 2022 yanî îsal 28 meha siyan li gel du hevalên xwe yanî keçik li pêşiya dibistana Şehîd Qehreman ya taxa Şêx Meqsûd ji bo eskeriyê hatiye birin ev apê wê dibêje û dema ku cara dawîn bi wan re axifîne ji wan re gotine ew li Minbicê ye yanî keçikê ji wan re gotiye ku ez çûme Minbicê û ji malbata xwe xwestiye ev Rosêl e gotine min bibin mal. Apê Rosêl dibêje biraziya wî li gel du keçên din hatibû birin ew keçên din hatine vegerandin lê hîn Rosêl maye û ji malbatê re jî dibêje ew dixwaze vegere. Li gundê Minazê yê Kobanê jî malbata keça 16 salî ya bi navê Sîlva Mehmûd ji Rûdawê re dibêje roja 23 meha Adarê keça wan bi otomobîlekê ji cureya van ji pêşiya malê ji aliyê ciwanên şoreşger ve hatiye birin. Ev Sîlva ye û heta niha nehatiye vegerandin û malbat nizane keça wan Sîlva li ku derê ye. Ez ê biçim Kobanê Şîrîn Hesen dayika Sîlva Mehmûd li gel min e. Şîrîn Xan xêr hatî keça we hûn dibêjin ciwanên şoreşger biriye hûn nizanin li ku derê ye. Çawa hate birin ji min re pêşî behsa çîroka yanî hadîsa birina keça xwe bike. Çawa keça te hate birin? Wallah me keça min çû mektebê. Erê. Di sefê dehan bû. Li mektebê go keça min hat go hevalê wê go go ke ciwanê şorişger hatine mektebê. Keça min hîs ke wan nebûbû yanî. Û pêro dikilê xwe wan re hebûne qeyzar anîn keça min anîn li ber malê rakirin û birin. Çend kes bûn yên ku keça te birin? Kesekî dîtibûn dema birin? Wala min nedîbû bes kurê min kurê min çûçik dîbû û go mama go heval vanê di ber qopî me re du caran çûn û hatin. Aha. E go go çûn û hatin go go me nizanbû go me li pêş pêpe topa dilîst zarê min e 13 salî in ê çûçik. Bi çûçik erê. Go me go me go va çi îro heye heval li pêş qopî me darin û têne ez bi xwe ne li mal bûm ez li mala xwişka xwe bûm. Go go me dî makîne du caran vanê hevalan hat go çepê reşe li sêri bûn û yeke ciwanê şorişger ê jin jî kêlekê dabû. Go çûn got paş malê me re dor kirin. Dor kirin hate di pêş qapî me re û go derketin çûn. Go me nedî ku xwişka me lê kir. Go bes me di xetran dî ku pêş qapî me re çûn û hatin. Bi şev birin yan bi roj? Na bi roj saet 5:30. 5:30 piştî nîvro. Erê dawamê nîvê dawamê sibê bû dawamê xwe nîvro ji mektebê hat û ji saet 5:30 jî ji mal birin. Ez dixwazim keçên baş e Şirîn Şirîn we neçû nepirsî lê. Me lê pirsî em çûne kijan qapî jî dibê ciwanên şorişger birê wel kur wan da kirê herin ji wir re bibînin. Me li kur bibînin, me em pê li kur bibînin. Li pêş qapî me hatin birin. Dorxin aşkere nizarê min dîn vanê wana hatin ji pêş pêpir rakirin birin. Yani qîzê min jî biçûk e, qîzê min wehîd e. Emrî xwe kêmî 18 sal 16 salan e qîzê min. Besî de Banga min ji Mezlûm Ebdî heye ku va zarê çûçik ku qirar derxistê kesî rêberderî ku va ewa qirara derxistin ku va zarê çûçik nebine eskerî elesas ku rika nebine eskerî bi wehîd. Mo çira va keçikî çûçik li mektebê re dibin. Keça te piştî tenê keçeke te heye? Yeke tenê ez e nisaxim. Ez CD xerebana te kim, ez sûretê xerebana te kim, raçîtê tixtorê Helebê yê tixtorê Kobanê gî rebana te kim. Heta ez li cem wan jî xerbûniyam, ketime xwarê ez bibirim çekirine misteşfê û makînê xwe jî deşe min kirin. Tixtoran sîron bi ser min xist û wana jî deşe min kir, em rabûn xelkê ez bi xêra xwe li makînê kirim anîme mal. Qet Yani ku em darine piştî ku em darine kijan qapî wan jî divê îşê me pê tine lê va îşê kê pê heye yani yani mo rêberêya ke din heye yani. Keça te hiç bi te re neaxivî, telefonî we nekir piştî ku Keça min çû. telefon keça min telefon bi xwe re birê ne keça min hat ne telefon anî ne min re axivî û sê xetran jî hatin bi me re gotin em kê revana we kin em kê ji we re şorê bikin kulfetê min re gotibin heta em dêkê qebûl nakin tê weriye. Sozê xwe jî rast dernexistin. Yanî yanî va ne di cî de be. Hûn texmîn dikin li ku derê be? Li Kobanê ye yan jî tu dibêjî derxistine derveyî Kobanê keça te? Ez nizanim ku ez zanibim qey ez ê tiştekî bikim. Ez nizanim ku li Kobanê ye ku derxistine û Hesîkê ku birine Mimicê ku birine Dêrê ez nizanim. Qîzan bi ku de birine ez nizanim. Tiştê ku Barê xwe qut in. Me re nabê ku ku de birine. Hûn dema telefonî keça xwe dikin telefon cewab tune yanî kesek. Telefon girtine, telefon girtine. Çito ku keça min saet 5 û nîv daketê vane wana wergeha pê re telefon ji dest girtine girtine telefon. Heta hevala xwe mektebê jê re lê xist got çito ku ew derket jê re lê xist got telefona xwe saet 5 û nîv hate girtin. Bi hevalê xwe mektebê bi hevalê xwe mektebê re jî deng nekiriye bi hevalê xwe mektebê re jî deng nekiriye. Deng kiriye hevalê xwe mektebê re gotiye gotiye ciwanê şorişger dike me bibire. Aha. Hûn pê hûn lê nediketin şubhê berê qet ciwanê şoreşger hatibûn mala we hûn yanî tune bûn. Ne em carne malê kesî walla ne qîzê min diçû cem kesî û ne kes dihate cem min şexsî min û qîzê min tenê em sibê heya êvarê li jor bûn û me kes nedidî ne kes dihate cem me di mektebê re û mekteb kirine navend e. Ciwanê şorişger çî jî xwe li mekteban hene herin zariyan bibin dewzba zarî çûçik di mektebê re bibin qanع bikin. Ma 16 salî çûçik e çûçik walla hîn ser neyên digirî qîzê min. Deka diya Silva televîzyon a te ye niha bêje ka tu banga xwe ji kê re dişînî û çi dixwazî dixwazî çi bêjî? Banga min ji Mezlûm Ebdî heye, ji eyê kesî ku Kurd heye bira keçê me vegerînin keçê min e çûk e, keçê min e wehîd e, ez e nisax im. Ez walla ez kê vê mehê elesas biçiya me Heleb tixtor. Ez e nisax im. Ez dikevime xwarê, el qapî wan dîsa ketime xwarê û ûdê me nekişandine. Zarê min e çûçik in, kutkî min î çûçik e walla kutkî min pir ber dikevê. Yani. Ya inşallah inşallah xwe aciz nekin wê. Berpirsarê ku keçikê min vegerînin. Hinek zarok vegerandibûn, hinek jî biribûn. Îcar hêvî dikim zarokên we jî vegerînin û bira sebra te hebe. Here muracaat bike û cihê wan parastina zarokan heye. Li Kobanê jî heye. Mekteba wan li Kobanê jî heye. Here bêje zarokên bînin ji min re bînin. Balê dilbixwin em çar qetran çûne em çûne cî wana me re divê îşê me pê tine ji xwe re her ku da qîza we kê birî herne cem wan îşê me pê tine yanî va mekteba tehwî çêkirine wanî yanî va hiqûq el-etfal yanî wanî ew maqet çêkirine dibîn îşê me pê tine sê qetran em çûne wan heta pêgê ez çûm jî çûme cem wana min hişê min jî li hev ketibûn zarekî çûçik jî ez birim teslîme malekê kiribû min nedîbû Zanî. Dîsa jî ûda min nekişandin û ez ew min nekirin. Belê. Hêvî dikim vegerînin. Gelekî spas Şîrîn Hesen dayika Sîlva Mehmûd ya 16 salî ku dibêje ciwanên şoreşger ew birine û dixwaze keça wê vegerînin ji Kobanê mîvana me bû. Gelekî spas.